Em tadîna bazarekî xir yê bêjin girêdayî zaroka ye. Nûke te çi li ber e, tu hatiye çi bikirî? Xwedê me ji ber e zehken hindek şit bişte bikirin belê texta û şit biçîka belê. Dê pîvazî kirin yan şînî kirin? Xwedê pîvazî. Pîvazî? Belê. Pirsiyarekê bigeyn. Boçî gelek cara ekî êk xêzanê pêk bînîtin dê hez ketin kur hebin ne keç û gelek cara jî dibête xêzana xwe. Boçî? Xwedê ev e ku kurd bide wêrî wî. Ev xwe mujtemeyê me de kur exleba dibine eger hindekî hin kiç jî dibine wêrî. Yanî kiç pitir ji kur çavên dêk û bavê xwe diket. Belê. Nûke pirsiyarekê bikin kiç eger bêjîn kiç bîtin gelek cara xwe xêz ew kiça bêjîn hemle neşêt bêjta mal jî ku yê bûye kiç axir boçî civakê me de eva hinê gelek heye heta gelek cara dilmayînî çêr bîtin sera hindê kiçe yan kure. Xwedê ev şûleya hey rastî û nimûne jî pêş ev me keftî jî ev e yani ez di nevcanê ji wê ji wê bîkê rakete key ji ber ku kiçe belê. Îhtîmala çimku deyk wî biçîkî hilgirtî vê ca îhtîmala fikra bû zalam wisa çi bit ku jinik sebebe ev tiştê heye çêbî. Ev xwe tiştekî ilmî ye ku dê kiç çêbit yan dê kur çêbitin. Weke emane ku bijin deyk. Çimku ew biçîkê ev deykê. Yani îhtîmal sebebek bi hûn dê bizaret. Çimku ma ev xwe çi destê ne deykê ye ne bobî ye hemî tişt destê Xwedê ne. Rast e. Weke li vêrê hekî dibêjin dayik dê zehmetê bi wî biçîkî bet ne heyva zikê xwe de û berî hîngê û piştî hîngê yê gele zehmetê bet. Îja çi kur bî çi keç bî ma çi ferqî heye? Eva çi ferqî nîne. Ew xwe pitir pitir deyk vî vî ew dî henê dikitin. Çi çi keç bitin çi kur bit. Îhtîmala bes bob ne vî tiştî kêm. Kêm vî tiştî henê ew dî dikitin. Bobe te pitir li dev jingê heye? Pitir heye yanî ferq û cudahî nake navbera kiçûyê kurkî de bes pitir zelam. Tê bijît meselen eke eve kiç bi eve kur bit an wisa. Hindek cara tu nabînî mayî têkirina xesî û xezîrî jî ev ya hey? Ekîd ekîd hez kin pitir kurek bitin. Ev rûke we çi li ber e dê çi kirin? War kesekî ne tiştê biçîka yanî textî û ew ser û berê wî dikîn. Pîvaz yan şîn? Ne şîn e ew ew nizanit la renga. Şnîka zanî. Bele ne ew dizanit bes yanî nizanit elwana. Ha tamam. Tu çî bîzayê xwe tînî? Bele. Tamam. Tu pitir bîzayê kiçê tînî yan yê kurî? Borgê hema ka çi tiştê bi dest me dikevît. Yanî gelek cara yê kiçika zehftir e. Ev xwe axlebe yanî wextê me Sûriyê tîna yê kiçika zehf û Tirkiye eyn hosta. Dîf ka çi heye em wî tînîn rastî. Tamam. Civakî de boçî pitir xelk hez diket kur hebin ji kiçê? Xwe dema ve tiştekî kevn e ne bes dev kurd e. Yanî li alemê xwe re ev tişt heye. Pitir e. Bes kaşim ve adî ye yanî hema kiç bît kur bît muhîm eyal e. Nûke gelek cara arîşe peyda dibin yan jî tu digelî ku te jî guh lê bûye wekî min guh lê bû ku zor caran arîşe peyda dibin nav xêzanê de sera hindê kiç e yan kur e? Rast e gelek ya hey. Ya hey yanî îhtîmal e yanî mirov bi çavê xwe dibînî mirov guh lê dibî çi ku zehf e li dihokê. Belê ya heya tiştan. Tu nabînî dayikek dê çend heyva biçîkekî xwe dan ketin. Li defê hema yê bi silamet bît, kiç bît yan kur bîtin dibînî zalam dê gazindê ketin. Zalam an xesî. An xesî. Rast. Ev xwe hosa ye. Û îhtîmal e kiç pitir fayde ket ji kurî bi xwe bê. Yanî îhtîmal e kiç di mahîkê pitir faydeyê dê ku baba bike ji kurî. Çunku di kur jin înî tu diçît. Bes kiçik her ew dî dê ku bab ya di serî de. Du kur û kiçek in. Du kur û kiçek? Belê. Heş her her sê katî wekî yek. Navê wan jî Şad û Yad in ev e. Şad û Yad. Şad û Yad belê mehel. Ew ta taswîrê wan e? Walla ev e yek Şad e. Taswîrê wan ji derve ye dirist. Şad û Yad. Bî min were. Were def min. Navê te çi ye? Reyan. Reyan? Kê navê te dana? Babê te yan deyka te? Babê min. Babê te? Tu pitir hez deyka xwe dikî yan babê xwe? Babê xwe. Babê xwe? Uf, ka deyka te? Ew hene. Dibêjimê ha. Dibêjimê gotî ez pitir hez babê xwe dikim. Navê babê te çi ye? Ariye. Ariye? Ev cilke kî bû te kirîn? Dayika min. Dayika te. Ê dibêje ez pitir hez dayika xwe dikim bû te cilkê dikirîn. Dibila. Dibila. Û ev e çi? Allah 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 Allah. Kar e. Tu hatiye çi? Ez hatim. Pa min digote te were tu nehatî. Navê te çi ye? Navê min Randî ye. Di ka rast tu dît kî kevî. Navê te çi ye? Randî. Randî? Ev e birayê te ye? Ha. Allah Allah maşallah gelek canit emir dirêj bin. Û kê navê te dana babê te yan dayika te? Nezan. Elkê dana tu xwedê sehkê. Ê kê bi dev jilkê kirîn? Ka bi dayika xwe kê bi te kirîn? Australya. Aa ê ê ê kê bi te ferê kirin? Yê min ji Australya. Yê te kîrê? Yê min jî Astralya. Aa ê ê. Û tu pitir hez dêka xwe dikî yan bavê xwe? Her duka. Her duka? Hêdîka bêje hêdîka. Bes bo min bêje. To birayê te gotî ez pitir hez bavê xwe dikim. Ez jî her duka. Tu jî her duka? Tu lê vebûy? Diyala. Yala bijîne kamîrê bija baboyî bay bay. طبعا اكيد يعني بالاخص هيك بجن الدبره ما دبره بادين جي دبره مثلا منطقه سورة جابا هاي نزانم خلقه كيما شنو وصا كي تبيني تشتكي كي بجن يكيم Ez xwe dibêjim mama xwedê çi kerem get kur bî kiç bît her serferezê mirovî ye. Çev kiç bîtet malekê de her serferezê mirovî ye. Meselen di kur hebîtin belke kurê xirab bîtin sibayê wê. Bijîn çend kura gela mal şermizar kirîne ma ne? Taban ekîd e û yanî nisbet min bi xwe bilekis yanî çi kiç bî çi kur bît nefsê tiştî ye. Temam. Te gelek ca guh lê bûye mewqifek dema têne dev hewa xelek got bîtin pa meselen êka digel pa kiç e dilê mal nînan kura keyfa mala hatî. Taban ekîd e ve gelek cara wekî dibêjin ya bi me hatiye ronkirin û def me yanî gozdeyê dikirîn meselen dibiştê min ya dî kiç bû ev e jî kiç pa ya dî bîtin ekî şer de kiç bîtin. Em dilê zalamê min nîne. Yanî tiştê wisa geleka çûbû. Geleka jî me yê dayê mesela nêhatî gotî xwe dihez ket kiçke. Piştî hingê hatî derketî kurik. Ev e jî kay keyfan gelek hatî. Bes nisbet min xwe tiştê wisa nedaye yanî xwedê didetin, xwedê dibetin jî. Kiç bît kur bît def min xwe nefsê tiştî ye. Kereya min e şexsî. Bi cayekî dî. Xêz tu xêzandar î? Bele. Kîşik hene? Wala min kiçeka ye. Xişte razî bî bes ez gelekê pê keyfxweş im. Taban ekîd e mişkîle yanî nizanim ez gelek cara min zira xwe di vî tiştî de kiriye meselen dê boçî bijît pa xwezîka kur ba. Meselen hîndeka kurê hey pa xwezîka kiç ba. Yanî ez tênagihim yanî gelek cara min zira xwe kiriye an meselen dê wekî dibêjin bozerkerê ne def min pa wala kiç e bes hema dela tiştekî kurka bo bem. Yanî hindek xwe bo vehendî jî dilî nîne. Yanî île bi her kurik bît. Ez dibêjim ne ma xişka min adî ye ma kiç bît kur bît. Her serferezê te. Madem te eyal heye xilas. Vê ya kiçê cantir e. Anku heta cîhana kelûpelên zaroka jî tiştê kiçê zor yê can e. Her çawa bîtin xêzanên me dilxweş bin, xêzanên me ne hindek tişta bikene eger ku dilê wana jê bimînîtin û nexweş bîtin sera hindê sera tiştekî ku Xwedêya hezkirî bo wana hebîtin. Her çawa bîtin, jiyaneka bextewer bo her yekê bîneriya me kirî. Xweda harîkar û piştevan bîtin ta bernameyê bihêtin. Xatira hewe.